عمر کاردانەوەکانی پەیامەکانی عەبدوڵڵا ئۆجەلان چین لە ناوەندی سیاسی و ڕاگەیاندنی تورکیا؟ Belê baş sengar ji yekê cotmeyşûn da êdî proseya nîqaşên nû ya proseya aştî û çareseriyê dihat nîqaşkirin. Di vê çarçoveyê da bengewaziya serokê MHP Dewlet Bahçelî hebû ku êdî gotibû bila Öcalan were parlamentoya Tirkiye biaxive û bêje ku min rêxistina xwe fesih kiriye bila dev ji çekan berdin ji bo PKK gotibû. Li ser vê yekê careke din bengewazî kiribû û gotibû ku bila Demildest êdî Dem Partî biçe li İmraliyê hevdîtin bi Öcalan re pêk bîne. Piştî vê bangê em dikarin bêjin ku bi qasî sê meşûn da êdî 28 kanûnê şandeya Dem Partiyê ku ji Sırasıraya Önder û her wiha Pervîn Buldan pêk din çûn girava İmraliyê û bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re hevdîtineke bi qasî 4-5 saetî pêk anîn. Derbarê hevdîtinê da jî doh wê daxuyaniyeke bi hate dayîn lêbelê ji bo îro hate taloq kirin ev daxuyanî. Îro jî beriya saetekê em dikarin bêjin ku daxuyaniyeke nivîskî û Kurd ji aliyê şandeya Dem Partiye ve hate belavkirin bir imzaya Sırasıraya Önder ve her wiha Pervîn Buldan hate belavkirin. Ji heft maddeyên Öcalan pêkti. Heft peyamên Öcalan em dikarin bêjin ku heye destpêkê da ji xwe şande dibêje moral û her wiha tendurustiya Öcalan baş bû û nirxandinên wî yên ji bo çareseriya mayînde ya pirsgirêka Kurd jî jiyanî bûn. Her wiha dibêjin di hevdîtinê da geşedanên dawî yên Rojhilata Navîn û Tirkiye hatin nirxandin. Divên birêj Öcalan li dijî senaryoyên pêş Roja tarihiyên tên perskirin pêşniyarên çareseriyê yên erênî pêşkeş kirin. ئەوەکە ڕوونە پەیامەکەی عەبدوڵڵا ئۆجەلان ڕوونە. کاردانەوەکانی چین لە تورکیا کاردانەوەکانی دەرکەوتن کەس پێشوازی لێ کردووە کەس قسەی لەسەر کردووە هیچ لایەنێکی سیاسی لە تورکیا کاردانەوە هەبووە لەسەر قسەکانی عەبدوڵڵا ئۆجەلان؟ Belê ji xwe muxatabê peyama Öcalan yek de silatdarê yanî Erdoğan'ı aliyê din jî Bahçelî ji xwe dibêje ew proseya ku ew gavên ku gavên pozîtîv ku birêz Bahçelî û birêz Erdoğan dabû dest pêkirin ez amade me ku piştgirî bidim vê yekê û her wiha ger şert û mercî çê bibin ez amade me ku êdî wê bangê jî pêk bînim yanî banga çekberdana PKK. Niha ji ber ku parlamentoya Tirkiye êdî ketiye betlanêya sersalê şertên asayî ve haftaya bê roja sêşemê wê li parlamentoyê komcivîna partiyên siyasî hebûye lê niha ji ber sersalê wê çê nebir lê bêguman wê bernameyên partiyên siyasî wê çê bibin bernameyên serokên partiyên siyasî wê çê bibin di wan bernameyan da jî em çavarênin ku êdî helwesta xwe ya derbarê peyamên Öcalan da yek alî bikin her wiha ka desthilatdar yani Serokkomarê Tirkiye Erdoğan û her wiha serokê MHP Dewlet Bahçelî vê banga Öcalan wê çawa binirxîn wê çawa bersiveke çawa bidin ev yek jî tê merak kirin lê heta vê gavê jî yani teqrîben derdora saetekî berdewam kir hate belavkirin ev daxuyanî hêj tu aliyeke siyasî helwesta xwe zelal nekirî lê medya Tirkî de em dikarin bêjin ku di medya civakî de jî niha rojeva sereke peyamên Öcalan'ın ji aliyê rojnamegeran ve û ji aliyê şîrovekaran ve tê nirxandin û tê gotin ku êdî ev wê bibe destpêka heyameke nû û ji vir şûn da êdî çavarênin ku hevdîtina bi Öcalan jî berdewam bikin ji vir şûn da ji xwe wê şandeya Dem Partiyê dest bi hevdîtinên partiyên siyasî bikin bê aliyên dewletê re wê hevdîtin pêk bînin yani ji vir şûn da êdî em çavarênin ku ew tejî de ser Öcalan jî êdî bişke û şandeya Dem Partiyê jî dest bi hevdîtin û civînan bike. زۆر باشە عومەر سۆرمەس پەیاملێری ڕوودا و ماندوو نەبێت لە ئەستەمبوڵ.